Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn Kurdin. Ew Kurdin. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yani meha yekemîn. Sıbat yani meha duyemîn. Adar yani meha siyemîn. Nisan yani meha çaremîn. Gulan yani meha pencemîn. Haziran yani meha şeşemîn. Tirmeh yani meha heftemîn. Tebah yani meha heştemîn. İlon yani meha nehemîn. Çirya peşin yani meha dehemîn. Çirya paşin yani meha yazdemîn. Çileyê peşin yani meha dozdemîn yani meha dawî. Em ê îroj navê mehan fêr bibin. Mehan. Erê. Belê. We behs kir medît. Lê niha kam dubare bikin. Belê. Meha yekem di salnameya Kurdî de yan jî di teqwîma Kurdî de çi ye? Tu bizanî? Çi? Çileyê paşîn e. Çileya paşîn. Çileya paşîn. Erê Kurdan ser nêrûmêtiya van peyvan li hevdû nekiriye. Lê em ê wiha bikar bînin. Meha duyem çi ye? Sibat. Meha sêyem? Adar. Meha Newrozê ye ne wiha? Erê. Meha çaran? Nisan. Meha pêncan? Gulan. Meha gulan e. Meha şeşan? Haziran. Meha heftan? Cötme. Na. Tirmeh. Tirme. Meha heştan? Tebah. Meha nehan? İlon. Meha dehan? Çileya peşin. Na. Çiraya peşin. Na. Peşin. Çiye mamosta? Çiriya peşin. Çiraya. Çiriya peşin. Çiriya peşin. Hat biramın rel navda hebu le kuvu ev naya biramın. Çiye peşin? Çiriya peşin. Çiriya peşin. Meha yazdan? Çiriya paşin. Çiriya paşin. Jibek a peşine be a paşin jî. Le meha duwazdan çiye? Çi bu? Çiliya peşin. Çileya peşin. Yani edi zivistane. Zemperiye. Mamosta çileyan çileyi. Çileya. Çileya.
Hin kesan heta niha gelek caran ew wek navê nêr jî bikaranîye. Kurdan li ser li hevdû nekiriye. Her du jî tên bikaranîn. Wek gelek Her duyan tiştan. de jî serbest in. Lê navê mehan gelek in. Bi dusê awayan tên bikaranîn. Tên gotin. Lêbelê di gramerên herî kevn de jî yên ku çûne nava Kurdan ji wan pirsîne jî navê van mehan nivîsandine. Ji ber wê em dizanin ku Kurdan navê mehan ji berê de wiha danîne. We fam kir? Evet. Çileyê paşîn. Çileyê paşîn yani meha yekemîn. Sıbat. Sıbat yani meha duyemîn. Adar. Adar yani meha sêyemîn. Nisan. Nisan yani meha çaremîn. Gulan. Gulan yani meha pencemîn. Haziran. Haziran yani meha şeşemîn. Tirmeh. Tirmeh yani meha heftemîn. Tebah. Tebah yani meha heştemîn. İlon. İlon yani meha nehemîn. Çirya peşin. Çirya peşin yani meha dehemîn. Çirya paşin yani meha yazdemîn. Çileyê peşin. Çileyê peşin yani meha dozdemîn. Yani meha dawî. Rojbaş Azad. Xêre. Ha bawer tu yî? Herî disa karî te ye. Erê karê min heye. Karî te ji ka xelas nabe. Karê ji nan e. Em îro mehê salê fêr dibin. Herî min dît ew çi ye çilê paşin e pêşin e. Tu nizanî? Nizanim. Çileyê peşin, çileyê paşîn. Kuru çi çilê pêşin e paşin e mîna herkesî. Ne tevê hemî dünyayê dibin Oktember, September, Desember, November. Tu Bawer. em jî azad bin, em jî wek xelkê azad, ne tevê azad. Em jî bêjin Oktember, September. Çima ew çilayê pêşin e paşin e. Karî xelkê dikî. Bawer. Her milletek li gor xwe wekû xwe navê mehê xwe danîne. Em jî wekû milletekî divê em jî wekû xwe nava navê mehên xwe bi zimanê xwe danin. Ne rast e? Tamam. Jiyan bi Kurdî baş e. Kurdî biaftin lê. Çima van navê herkes fehm dike demek tu bêjî November, Desember ew çilayê paşin pêşin ew çi ye? Kes fehm neke em jî pir zortir e. Na ne pir zortir e divê tu bizanî dîsa. Baş e tu wan nizanî. Ka ji min re bêje rojê salê rojê heftiyê çi ne? Wana zanim Ha, tu dizanî de bêje. Tu sem, sêşem, çarşem, pençem, in, şemî, yekem. Ew herkes zane. Wekû tu bêjî mesela Sunday, Monday, ecî dikarim wisa bêjim bi İngilîzî. Bes bi Kurdî bibizane? Kurdî. Yerî Ji min re bêje. Çima dibêjin navê meha? navê meha mesela çileyê paşîn. Çilayê paşin. Paşîn. Yani? Ha yani meha January. Baş e. Lê du diye kîjane? Meha didiya ji te re bêjim dîsa. Bi Kurdî Sibat.
بإنجليزي فبراير Ev de. نوى Eri. Ya o İngilizce ne lazım ecmura? Kurdi bejana. اري ها Ha. ما سي آدار Meha Nevrozi. اري ها Başı. مها نوروزي ناوي چیه آداره Adar. باشه مها چرا ناوی چیه نیسان Nisan. Başı. مها پنج ناوی چیه باور Gulan. گلان Yani meha gulane. یری گل یعنی گل دردکوین گل دبشکوین گل مها گلانه تزانی لکردستان گل پرن ولات کردان گل پرن Velatı mehaşe. خوشه لی تو نزانی ناوی مها دیسا نزانی حزیران یعنی مها Şeşemine. ششمینه راسته تزانی باشه مها هفتمین ناوی چیه باور Tirmeh. ها دیرمه باشه مها هشتمین تباخ Eri. تباخ Meha havine paşine. هاوینه گرمه Beli. بله مها نهان ناوی چیه İlone. ایلونه مها دهان ناوی چریا پیشین Çirya peşin. Beli. Eri. چریا پیشین Matuzani. hı Rojbunamın. hı Meha çirya peşin daye. gerek de bizani demek Eri. madem ku tilve mehe lidayik buyid be bizani navi bu kurdi çiye ne o Çirya sabah peşin. ha çirya peşin Çirya peşin. çirya paşin yani meha çenda çirya paşin kabeje Yazda ye. ha yazda ye başa Bravo Jumra. ha eri meha davi navi çiye baver meha davi Çileye peşin. çileye peşin Çileyi peşin. yani jî bi İngilizceyate December Em baş da amdıkın. Mehek dintü ne? na bawer bes tu dikarî yekî ji ba xwe derbixîyanî tu bixwazî Yani hemu dozdane. hemû dozdane belê Tamam. baş Ve hadi fem. مالي كردي ابو لامير ماني مية